Merheba ji we re. Hûn bi xêr hatin dersên Kurdî. Îro em ê bi we re li ser berhevanîna dema niha û dema borî bixebitin. Em ê li vir piçekî li ser rê û rêbazên avakirina dema niha û dema borî xeber bidin. Ji ber ku ev meseleyekê girîng e ji ber ku li gorî dema niha ji dema borî pêş qertafa me diguhere, cînavkên me diguherin, qertafên me yên kesane carna diguherin û li gorî heke hûn bixwazin hevokên neyînî çêbikin dîsa pêş qertafa me cuda ye ji bo niha û ji bo dema borî. Heke hûn amade bin ena xwe min dest pê bikin neyse. Erê, me got em ê dema niha û dema borî bînin ba hev. Min ji bo berhevanînê du lêker hilbijartin, yek şiyarbûn e, yek jî xwestin e. Lê taybetmendiyeke van lêkeran heye, çi ye ji ber ku şiyarbûn lêkereke negerguhêz e, xwestin lêkereke gerguhêz e. Yanî şiyarbûn bireserê nastînê, lê xwestin bireserekê distinê tu dikarî bêjî tu çi dixwazî an jî ew çi dixwaze. Neyse. Erê, nexwe bi dema niha şiyarbûnê re dest pê bikin. Di dema niha de heke te bîra we pêşqertafa me ya dema niha di bû. Ji ber wê min got ez şiyar dibim û ji bîr nekin dema niha de em cînavkên xwe yên xwerû bikar tînin. Yanî ez, tu, ew, Em, hûn, ew, cînavkên me yên xwerû ne. Ji ber wê ez dibêjim ez şiyar dibim, diya me ye, ima me, qertafa me ya kesanî ji bo min e. Tu şiyar dibî, diya me, pêş qertafa dema niha û î qertafa me ya kesanî ji bo kesê duyem. Ew şiyar dibê, dîse di û ê ji bo kesê sêyem. Em, hûn, ew şiyar dibin. Ji bo van her sên kesên pirjimar naguherê şiyar dibin. Ew şiyar dibin, em şiyar dibin, hûn şiyar dibin. Heke hûn bixwazin dema niha de hevokeke neyînî çêbikin, gelek hêsan e, divê hûn dêla di hemen nayê deynin. Wekî din her tişt eynî ye. Yanî hûn nabêjin ez şiyar dibim, hûn ê bêjin ez şiyar nabim. Di na. Tu şiyar nabî. Ew şiyar nabe. Em, hûn, ew şiyar nabin. Ji bo deha ji bo dema niha pêş qertafa me ya neyîniyê naye. Lê helbet îstîsnayek heye. Ev îstîsnaya me jî ew e ku du heb lêkerê me hene. Ev lêker di dema niha de dema ku dibin neyînî nayê nastînin. Nû distînin. Mesela wek zanîn û karîn. Ev her du lêkerê me dema ku tu dema niha de neyînî bi kar tînî dibê nizanim, nikarim. Yanî mesela em dibêjin ez dizanim lê ez nikarim an jî nizanim. Em nabêjin ez nazanim, em dibêjin ez nizanim. Key? An jî tu nizanî, ew nizanê, em nizanin, hûn ew nizanin. Ez dikarim, ez nikarim, tu nikarî, ew nikarê, em, hûn, ew nikarin. Okey, ev ji bo dema niha bû. Û werin em dema borî de ji bo şiyarbûnê rewşa lêkerê xwe, lêkera xwe û rewşa cînavkên xwe binerin. Me got şiyarbûn lêkereke negerguhêz e, yanî ev tê wî wateyê ku em ê kirdeyên xwe yên xwerû bi kar bînin mîna dema niha. Yanî ez, tu, em, hûn, ew em ê van bi kar bînin. Yanî ev dibe ez şiyar bûm. Binerin me çawa rayeka xwe ya dema borî didit lêkera me yanî Bûnê, şiyar bûn. Ji bo dîtina dema ji bo dîtina rayeka dema borî em vê nê davêjin ev dibe bû yanî rayeka dema borî. Ez şiyar bûm ev mê jî qertefa min e kesane ye. Ez şiyar bûm wek vê derê mi. Bêje tu şiyar bûyî ew şiyar bû. Kesê duyem, kesê sêyem yê yekjimar de tenê rayek e. Em, hûn, ew şiyar bûn. Ji bo pirjimarê ji neya me heye. Em, hûn, ew şiyar bûn. Lê heke hûn bixwazin dema borî de hevokekê neyînî çêbikin, hûn ê bêjin ez şiyar nebûm. Yanî hûn ne pêve dikin. Ez şiyar bûm, ez şiyar nebûm, tu şiyar nebûyî, ew şiyar nebû, em hûn ew şiyar nebûn. Key? Em hûn ew şiyar nebûn. Bala xwe bidinê ji bo dema niha na bû lê ji bo dema borî ne ye. Na ne, na ne. Ji bîr nekin. Û em werin li ser lêkera xwe ya dî xwestinê bixebitin. Xwestin me got lêkerekê gerguhêz e. Ji xwe yanî gerguhêzbûn ne gerguhêzbûn dema niha de tesîrek wê li ser kirdê tune ye, li ser cînavkê tune ye ji ber wê problem tune ye. Yanî em ê bêjin ez dixwazim di û ima me, tu dixwazî. Ew dixwaze, em hûn ew dixwazin. Em hûn ew dixwazin. Yeke bixwazî yeke neyînî çêbike, hevokeke neyînî, tu yê bêjî ez naxwazim mesela. Ew tu naxwazî, ew naxwaze, em hûn ew naxwazin. Key me gotibû ji xwe pêştaçeka me ya dema niha ya neyîniyê nayê, jî li vir bi kar tînin. Ev hêsan ez dixwazim, tu dixwazî, ew dixwazî, em hûn ew dixwazin. Lê mesela me bi dema borî re dest pê dike. Yanî me got xwestin lêkerekî gerguhez e, bi rêserê distîne û dema borî de dema ku lêkerek gerguhez be divê em cînavkên xwe yên tewandê bi kar bînin. Cînavkên me yên tewandê çi bûn? Min, te, wî, wê, me, wê, wan. Wisa. Û em ê tenê rayekê bi kar bînin. Yanî xwestin bû ji bo rayeka dema borî xwest dimîne. Ez ê bêjim min xwest, te xwest û wî xwest, me, we, wan xwest. An jî heke bixwazî neyînî bikê, min nexwest, te nexwest, wî nexwest, wê nexwest, me, we, wan nexwest. Yanî nê ye. Wek li vir de me jî gotibû. Min nexwest, te nexwest, wî nexwest, wan nexwest. Erê êna xwe min niha jî biçekî bala xwe bidin ser mînakan nê. Erê me mînakên xwe nivîsandin. Sê heb ji bo dema niha, sê heb ji bo dema borî hene mînakên me. Yanî hevok eynî hevok in, tenê min dem guherandin. Hevoka me yekem ji bo dema niha min gotiye ez îro diçim daweta hevala xwe. Li vir lêkera me çûyîn e, çûyîn. Di dema niha de dibe ez diçim, tu diçî, ew diçe, em, hûn, ew diçin. Çûyîn. Erê, yanî îro ez diçim daweta hevala xwe. Diçim dema niha. Lê heke hûn vê hevokê dema borî de bêjin, hûn ê bêjin do ez çûm daweta hevala xwe. Lêkera me çûn an jî çûyîn e. Ji bo dîtina dema niha, ji bo dîtina dema ji bo dîtina rayeka dema borî hûn vênê davêjin û destê me de çû dimîne. Yanî ez çûm, tu çûyî, ew çû, em hûn ew çûn. Me got ez dema borî de ji ber ku çûyîn lêkereke Negerguhêz e. Dema ku negerguhêz jî bê em çi dikin? Em cinavkên xwe yên xwerû bi kar tînin. Erê hevoka me ya duyem jî min gotiye ji bo dawet ji bo dawetê ez fîstanekî sor li xwe dikim. Lêkera me li vir li xwe kirin e. Li xwe kirin kirin dibe ez li xwe dikim, tu li xwe dikî, ew li xwe dike, em hûn ew li xwe dikin. Ji bo dawetê ez fîstanekî sor li xwe dikim. Erê ev hevok dema borî de çawa dibe? Min gotiye ji bo dawetê min fîstanekî sor li xwe kir. Lêkera me li xwe kir e. Me gotibû lêkera me kirin e. Ji bo dîtina rayeka dema borî vê onê rakin dibe kir. Yanî li xwe kir. Min li xwe kir, te li xwe kir, wî li xwe kir, wê li xwe kir, wan li xwe kir û min e çima ji ber ku li xwe kirin lêkerekê gerguhêz e tu dikarî bêjî te çi li xwe kir an jî te çi li xwe nekir. Min kirasek li xwe kir, wî kirasek li xwe kir, wê kirasek li xwe kir. Lê bala xwe bidinê heke min behsa gelek kirasan kiribana min digot Ji bo dawetê min sê fîstan li xwe kirin. Tê bîra û me gotibû ji bo dema ku bireser pirjimar bê dibe in, dema ku bireser yekjimar bê dibe kir. Kir, kirin. Okey? Erê. Û. Ji bo hevoka sêyem jî min gotiye jin û mêr li dawetê govendê digirin. Jin û mêr okey li dawetê govendê digirin. Okey li vir lêkera me hûn karin bêjin girtin e yanî govendgirtin. Girtin. Ez digirim, tu digirî, ew digirê, em hûn ew digirin. Ez govendê digirim, tu govendê digirî, ew govendê digirê, em govendê digirin. Ji bo vê hevokê dema borî de dibû jin û mêran li dawetê govend girt. Ev hevokeke xweş e ji ma ji ber ku hûn dibêjin ev an hatiye û paşê ev bûye girt. Em destpêkê de jin û mêran rave bikin. Me çima gotiye jin û mêran binerin hevalino ev hevokeke dema borî ye. Govend girtin yanî girtin lêkereke gerguhêz ji ber ku tu bê dikaribê jî min govend girt te çi girt min govend girt ev lêkereke gerguhêz e. Gerguhêz dema ku lêkera me gerguhêz bê divê kirdeya me tewandî be ne wisa dema borî de. Ji ber wê min gotiye jin û mêran yanî ev an ji bo pirjimariyê qertafa tewangê ye. Wisa xwendekaran xwarin xwar an jî jinan jinan zarok çêkirin an jî zilaman Xwarin çêkir, zilaman firax şuştin. Ev her tim dema ku dema borî bê û hûn bixwazin kirdeyeke pirjimar bi kar bînin, divê hûn an en lê zêde bikin. Key jin û mêran di dawetê govend girt, ev an pirjimariya tewangê ye, yanî qertafa pirjimariya tewangê ye. Û govend girt ji xwe wek ku me got, girt gerguhêz e. û li vir jî li gorî govendê tê bikaran hatiye kişandin. Yanî ez behsa tenê govendekê digirim. Ji ber wê min gotiye govend girt. Jin beran govend girt. Heke min bixwesta bêjê heke min bixwesta bigota gelek govend girtin. Ne gotiban jin û mêran dawetê govend girtin. Yanî hûn çawa bixwazin li gorî xwesteka we ye. Erê yanî ez dibêjim ev mînakin baş bûn. Ji bîr nekin dema ku lêkera we gerguhêz bê ne gerguhêz bê hûn çawa divê kirdeyê bi kar bînin, divê çawa bi reserê bi kar bînin xwerû an tewandî bala xwe bidin wan. Ez dibêm dema niha û dema borî wisa baş bû me anî ber hev. Yanî Ji ber ku divê em bizanibin ka kî çawa tê bikaranîn. Ez gelek spas dikim bo temaşekirinê. Bimînin nav xêr û xweşiyê de ke pirsê we hebin, hûn dikarin wek şirove binivîsinin û ez jî bibersivînim. Temam? Bye bye. Xwe baş binêrin û bibin abone ji bîr nekin.